یەکێتیە خوێندەوان و جوانên دیموکراتیک کوردستانی ڕۆژئاوا ئاهەنگێکە دەرچوونە هەژمارەك خوێندەکارên zimanê Kurdî li bajarê Hemûdê li derxist ku têde bawername hatin belavkirin. Ahenga derçûnê bi Sirûda Netewiya Kurdî Eyreqî bi dest pê kir. Şexê yekîtiya خوێندەوان و جوanan li bajarê Hemûdê dest bi vekirina xulên zimanê Kurdî li ser hemû astan kiriye. Ku ji aliyê mamosteyê zimanê Kurdî İdrîs Yunus ve û werin dan niha jî hejmara 31 خوێندەkaran derçûne. مامۆستای زمانی کوردی لبێدە لە باژارێ عەمودێ بناوێ یەکێتیا خوێندەوان و جوانên دموکراتیک کوردستانی ڕۆژئاوا me 31 şagird derçûn kir binavê yekîtiya خوێندەوان و ciwana bi rastî çalakiya me îro wefedarî bû ji bo berdewamiya zimanê Kurdî wefedarî bû ji bo wan kesên ku kar û xebat ber zimanê Kurdî de kirin. خوێندەکارên ku ew ezmûn bi dawî anîne dilxweşiya xwe diyar kirin ezmûn jî diwarê xwendin û nivîsandin û grameran de bû. براستی سرسی ما هم تیم بردوام دکن آساسیا مخلص کرد مامۆستا وەک ئەزمون کێژمەر شێکرد وەک ئەزمون کە امتحان کێژمەر شێکرد براستی ئەم سەر کەتن تێنە جی وەک نموناکێ کتێباندن و نویساندن کوردی دەما مەگەلێکی سوود جێ وەرگرت. داهنگا بەلافکردنا باوەرنامەیان یا یەکێتیا خوێندەوان و جوانên دیموکراتیک کوردستانی کۆما شەرمۆلا bi stranên hunermenda bi navê Şêra û Dost Hemûdê stranên derbarî zimanê Kurdî ji aliyê şagirtên wan xulan ve hatin gotin. هەروەها دوێ ئاهەنگێ دا هەلبەست جی دەرباری زمانê Kurdî و rewşa ya Rojavayê Kurdistanê û rewşa koçberiyê ji aliyê helbestvan Gandî Cewherî ve hatin xwendin. والله ne xeyalê min bû wallah gozmêvanê ava îcê bim û gewdê min lîstika pêlave. Di dawiya wê ahengê de bawername li ser xwendekaran hatin belavkirin û şaxê yekîtiya xwendevan û ciwanan ragihan ku ew ê divekirina xulên zimanê Kurdî de berdewam bin. Vê raportê em geştên dawyan û çêxwe dubare sernûçe. Grupên çekdar îro careke din taxa Şêx Mexsûd ya Kurdan li Helebê topbaran kirin. Çekdarên PYD kesên ku ala Kurdistanê di roja bi xakispartina hunermendê Kurd bavê Salah li Efrînê di ser welatiyan belav dikirin girtin. û Xwecehiya Efrînê ya Anekesê jî berdewamiya girtina endamên xwe şermezar dike. Rejîma Esed mûçeyên beşek ji karmendên Rimelanê birîn û bêhtiriya karmendan ji bo liqê ewlekariya dewletê vexwendî kir. Polîsekî trafîkê yê PYD li Hesekê li welatiyekî kêm endam xistin û gula berdanewî. Balafirên şerkeriyên Rûsî 4 nexweşxane li bajarê Helebê bombabaran kirin û di encam de gelek qurbanî ketin. Balîkariya tîma Arken û Cejwar hatin pêşkêşkirin her şad û bextewar bin.